Mijareke pir girîng û bingehîn. Ji bo rewşa nihaya Kurdan ji hêla dîroknasê navdar ê Kurd, rêzdar Ismaîl Şems ya bi navê Bîratiya Mîletan, Bîratiya Demokratîk û Bîratiya Îslamî, ji bo Kurdan ti wateya van tune. Ismaîl Şems wiha destpê dike û dibêje, Piştî 15 rojan qutbûna torê, dûrketina ji cîhanê û bêxeberiya her kesî, min derfetek dît ku ez dîsa vegerîm ser hêl, bi taybetî Facebookê. Gelek spas ji van kesên ku ji min pirsîn ka ez li ser Telegram, WhatsApp û Messenger çawa me û min îşev peyamên van dîtîn. Heta niha jî, bi dilê tijî êş û çavên hêsîr, ez çend rêzên kurt dinivîsîm. Ne ji bo rewşa nihaya vîra Îranê na, ez tenê ji bo Rojava û ji bo Kurdên belengaz ên li vîr dinivîsîm. Ez dîroknas im û ez ji dîrokê tiştek fêr bûme. Kurdan her gav hewl dane ku ji her kesî re mîrov û bîra bîn, lê kesî van vekî bîra nehesibandiye. Verîn em bi bîratiya îslamî dest pê bikîn. Erebên misilman bi şer û êrîşê Kurdistan dagîr kirîn û tiştek xelet bi Kurdan re tune bû. Piştre Kurdan ji ber sedemên çûrbeçûr îslam qebûl kirîn û bûn bîrayên me yên misilman. Li dîrokê binêrîn ka van Kurdên misilman ji bo îslam û ereban çi kirîne. Gelo hemû dewletên Kurdan ên Revadî, Şedadî û Mervanî li ser sînorên kafîran bûn? Çima dive ew li dijî Romayî, Ermenî û nemîsîlmanan şer bikîn, ne li dijî Ereban? Çima xelîfeyê Ebasî piştgirî da Bedîr Hesen? Ji ber şerê Elî bûye û rê li ber Şîeyan girt ku bibîn biryardar. Ger Selahedîn û Kurd nebûya û xîlafeta Şîye ya Fatimî nebaya, gelo ji Sûriyê heta Misir û Afrîkayê tiştek bi navê Îslama Sunnî hebûya? Ger artêşa Kurd û Selahedîn nebûya ku xaçparêzan diparast, gelo tiştek bi navê cîhana Îslamî û Erebî mabûya? Dema ku Mongolan Bexda girtin û heta daviya Diyarbekirê, kî bû ku bi dilsozî guleyên Mongolan hedef girta ku Sûriye vînda nebe û Mongol negihîcin vîr? Dîrokê bixwînin da ku bibînin ku piraniya Kurdan misilmanên sunnî bûn. Bila verîn ba Tirkan. Selçûkiyan deh dewletên Kurdan wêran kirin û Kurdistan talan kirin. Lê dema ku Elîp Erselan û Xelîfeyê Ebasî li dijî Romayê cîhad îlan kirin, 10,000 Kurd beşdarî şerê Malazgîrdê bûn. Piraniya leşkerên Siltan Muhammedê Fetih ê 20 salî dema ku ber bi Stenbolê ve çû, kî bûn? Bersîva dîrokê eşkere ye, Misilmanên Kurd. Şêvirmend û mamosteyê Siltanê Tirk kî bû? Mela Goranî Kurd. Îmamê yekem ê Mizgefta Ayasofyayê kî bû, ku çara yekem bi Siltan li pişt serê xwe li vîr nimêj kir? Ax Şemsedînî Suhreverdî, Natîce Şêx Omer Kurdî Suhreverdî. Kî bû ku 400 salan li dijî Sefeviyan û Qaçarên Şîe alîkariya Osmaniyan kir û bi van re çû Avîstîrya û Bosnayê da ku Rojava cî holê rakîn? Ma rast e ku eger ne ji bo Kurdan bûya, Osmaniyan dikarîbûn li dijî Sefeviyan, ku piraniya van Kurdên Şîe bûn, şer bikira? Ey misilmanên Ereb û Tirk ên Sunnî, ma hûn ji xwe şerm nakîn, ku niha pêncî dewletên vê yên serbixwe hene û du tax û du hereman ji bîrayên xwe yên Kurd ên misilman reva nakîn? Her Kurdekî misilman ku mexlûqên ku niha li Heleb û Rojava ketine, giyanê kurên Selahedîn vekî bîrayên me yên misilman dibîne ne Kurd e û ne jî misilman e. Me piştî Sykes Picot bîratiya demokratîk çerîband û sed sal în bedele vê dîdîn. Peymanên herî dijî Kurd ên demokratîk li Fransayê, dayika demokrasî û mafên mîrovan, hatine îmzekirîn. Ji Sykes Picot heta niha, dema ku Dewletên Yekbûyî ala demokrasiyê digire, demokrasî ji bo Kurdan mîna mar bû. Demokrasî ji bo Kurdan ji bilî vîndakirin û têkçûnê tiştek nebûye û dê nebe. Her çend hilbijartinên herî paqîj li yek cîvan welatan werînkirin jî, Kurd hîn jî kemneteve ne û dê tiştekî bidest nexîn. Bi xêr hatîn. Û di daviyê de bîratiya neteweyan. Û utopyaya çepgîr û sosyalîzmê. Bi deh hezaran kurên paqîj ên vî welatî. Ji bo vê armançê canê xwe feda kirîn, lê encam çi bû? Tiştek û tiştek tune. Hemû ev dewletên komunîst bi piştgiriya Rûsya û Çînê hatîn afirandîn. Gelo van ji bo Kurdan dewletek ava kir? Van heremek piçûk a Kurdistana Sûriyeyê wekî layiqê Kurdan nedît û Stalîn wekî qurbanê Ataturk pêşkêş kirîn. Heta roja îro, tu hezek çepgîr li tu welatekî îslamî xwe wekî bîrayê Kurdan nehsîbandiye. Gotina min a davî ev e ku niha serdema dewlet û neteweyê ye. Li vê Sûriyeyê binêre. Bîrayên misilman ên sunnî, bîrayên demokrat û lîberal ên sunnî û bîrayên sosyalîst ên sunnî hemî xwedî heman armançê ne. Sûriyeyeke yekgirtî û bihêz. Welatên îslamî, demokratîk û sosolutions zîst li hev dikîn û aferîn dicecîn hevdu. Ger Kurd dixwazin li Rojava biserkevin, tenê rêyek heye ev cî, eva ye ku hûn tevî misilman, sosyalîst, demokrat bûna xwe û neteweperestan û bi Tirk û Ereb û yê dîn tenê bîrayê hevdu bîn û hûn Kurd tenê bîratiya hevdu bikîn û bes. Hûn Kurdên li Rojava dîvê destên bîratiyê bigirîn û ger pêdivî be bi şeytan re mîcûl bibîn, çawa ku ew bi şeytan re li dîcî vê li hev dikîn. Hûn Kurdên li Rojava dîvê destên bîratiyê bigirin û ger pêdivî be bi şeytan re mîcûl bibîn, çawa ku ew bi şeytan re li dîcî ve li hev dikîn. Nehêlin ku ew bêmenî û nemîrovana ku li ser maseya ve rûniştin û xwediyên xwe darvekirin, axa ve dagîr bikin û petrol, gaz û çavkaniyên xwezayî yên ve bifroşin.